Wek jinek di hundir bajarê Kobanê de me xwest ku em li kêlekê şervanê xwe bisekinin. Ji ber ku êrîşeke hovane hat ser gelê me. Xwestin wê êrîşê wek me re kane bêje ne tenê bajarê Kobanê kane bixwestin ku navê Kurdî ji dinê were rakirin û di wir de êrîşî bi taybet jina Kurd hate kirin. Me jî wek jineke Kobanî em ez bi xwe wer fikiriyim yanî madele şervane hene şer dikine dibe ku em jî li kêleka wan bin. Belkî me tam nikanbû her de tiştî xwe di şer de ci bigirta yanî wek kêlekê şervanê xwe lê wek dayik em kanin bêjin dindir xesta eskerî de Em bi birîndara re bîtir meşgûl dibûn. Xizmeta birîndaran, birîndar rakirin danîn. Em li kêleka birîndara bûn. Misteşfê de car caran mesela em bêjin ji bo parastina misteşfê wek dewrî derketin li kêlekê ji bo ku çete darê ku tên me ew erka jî girtibû ser milê xwe. Li va hestekî wer hebû yanî Ew jinê hane ku li vê derkê jî man. Mesela gelek dayikê me ku li vê derkê mayî hebûn. Hinekan kanibûn xwarin çêkirana. Ji bo ku kanibin şervanan re wek dibêjin nan bibin herin. Em li kêleka birîndara bûn. Her birîndarek dihat ev me re digotin. Yanî digotin madelek ku hûn hene, hûn li vê derê ne. Em moral digirin. Yanî me ji wan moral digirt û wan ji me moral digirt. Û ez di wê xizmeta xwe de jî serbilind im û kêfxweş im. Yanî dema ku birîndarek dihat min re digotin Yadê ji bo min dinya tevahî bû. Û heta rê hîro jî, heta rê hîro jî tevî ku ez ji xesteyê niha derketime jî lê gelek birîndarê min e wê demê ku min dibînin ku dibê Yadê ji bo min şahiya herî mezin e. Ji bo min pîrozbaya herî mezin e. Û ez bi wê jî yanî kêfxweş bûm. Min dema ku ar xizmet dikir jî ez kêfxweş bûm min xizmet dikir. Niha di şerê Kobanê de ez kanim bi vê minasebeta 8 Adarê jî wek dengkirina wê bi me re jî bîranîneke hevalek şehîd bêjim. Keçeke Kobanî bû Derya. Ji Reqa bû. Birîndar bû. Mesela demê ku hat mayîn pê de hatibû teqandin. Bi mesela nik qut nik hatibû qutkirin, dest hatibû qutkirin. Canî xwe her derî xwe birîndar bûbû. Ema gotina xwe herî ku dikir çi bû? Digot min hîn têr şer nekiriye. Min hîn têr xebat nekiriye, hîn ez deyndarê vî miletî me. Yek jî ew hevala bû, yanî heta gihîşte asta şehadetê jî li dûm ev gotinê wê hebû. Niha di şerê Kobanê de ê hane ku me bi çav dîtî, bê mibalixe, bê mezinkirin, yanî belkî me re ne bi nivîsandin û ne jî bi gotin û ne jî bi pênûsan kanibe berxwedaniya hane jin kurdkirî heqê wê pê di. Çiku berxwedaniyeke cara yekê bû ku bi vî rengî dihate kirin. Êrîşê hatî kirin êrîşeke herî mezin bû, hovane bû. Xaseten mesela em bêjin dema ku êrîşkirina şerê Qêpa hate kirin. Digotin va jinana tevayî bi saxî bigirin. Yanî hedef û armanca çetan çi bû ku jina Kurd wê demê de bi saxî bigirin. Ku ke gotin gotinê wan herî talê çi bûn berî jî me pir caran ev bîranînê wan anê ziman e. Ku digotin êdî bira tangên dijmin pêla cinazê mekin ema êdî cihê xwe em nema berdidin. Yanî ew israra hana di berxwedaniyê de hîş ku hevalê mêr jî wê cesaretê bigirin ku kanibin berxwedanî hîn kûr bikin. Dîsa ew tilîlî hevalê jin ku di şer de ku dema dengî tilîlî hevalê jin dihat, mesela çetan di şerê me yê Kobanê de ev gotin kirin. Gotin bira jina kurd min nekuje kî min dikuje bira bikuje. Yanî ku dema min bikuje ez herim cehenimê. Fe van çi bû zihniyetek e. Yanî ino jina hane berxwedêr tirseke wan jî çêbûbû. Yanî rengê hanî ku di Kobanê de derketî merekane bêje Berxwedaniya hevalê jin hîç ku israrek. di şer de were kirin û berxwedaniyeke mezin were kirin û wek me re kane bêje yanî bestek ax êdî nema were berdan. Niha tekoşîna jin di hundir bajarê Kobanê de me got yanî yanî ew berxwedaniya ku jinê kirî parastin bû yanî mesela cara yekê belkî di tarîxa dinyayê de bû ku jina kurd ew qasa deng da. Ên xaseten jina ku di Kobanê de şer kirî ku wer qasa reng û dengê xwe da dinyayê. Çi ku cara yekê bû di dinyayê de ew qasa li hember dijminekî wehşî bi vî rengî jin ber xwe dide. Mesela jin gihîşte asta şehadetê bi eylemên xwe fedayî, çalakiyên xwe fedayî. Ji bo wê me re kane vê bêje yanî rihê ku jinê girtî hema wanî ev riha nat. Ji 1857 dema ku 40,000 jin di hundir fabrîqan de dişuxiliya, me'melan de, ku 129 jin tê de hatin şewitandin û berxwedaniya jinê ji wir dest pê kir û heta rî îro hat. Di Rojhilata Navîn de jî jina Kurd va berxwedaniya misoger kir. Û jina Kurd va berxwedaniya israr le hişt ku di dinyayê giştî de êdî jina berxwedêr û him jî êdî jin serî netewînê. Bi israra da pêş. Yanî ew rihê heştê adarê ku li Amerîka dest pê kir li New Yorkê û li Rûsya ku hîç temam bibe şoreşa Oktoberê ku hevdeyî Oktober dest pê kir di jina Kurd de bû gihîşte zirwa xwe. Yanî jina Kurd ew berxwedaniya gihande zirwê. Ji bo wê hîro em ji bo mafdana dengdaneke ya ji bo mafê dayikê zêdetir hîro em li azadiya şerê dikin ku ji bo bigin azadiya xwe. Êdî ji dinyayê tevayî re em dibêjin em jin dibên ku bigin xweseriya xwe. Xweserîne me hene. Yanî milê me deng, Milê mey meş, milê mey cilxwekirinê ku resimaliyeta hîro heyî dixwaze wekî me takê me bide şixulandin. Bi rihê heştê adarê, bi rihê ku di roja heştê adara 2015 de jî gelek heval li vê derkê Kobanî di wê rojê de ji bo parastinê gihîştin asta şehadetê jî. Em bi vî rihî, bi rihê heştê adarê ku tevayî cîhanê de em jina Kurd kanibe bibin pêşengê vê fikrê û armancê. Em li vir bang dikin, em silavê xwe bi navê jina Kobanî digihînin Rêberê Rêberan Serok Apo. Ji bo wê em vê rojê roja heştê adarê li tevayî jinan û li kesên berxwedêr û li we pîroz û bimbarek dikin. Birin birin talan kirin axlê baboy talan kirin Birin birin talan birin axlê baboy talan Ay me qed nedît roja şîrîn çavê hêser dilên bîrîn oy.